pêşkevan êdî xema wê kuştina wê nebû nedigot. Guleyekê were li min keve, ketibû haya Filît ku Filît neyê kuştinê. Ji dûr ve navê mewziya wana dihate dîtinê. Elî û şerê Elî bi çavên xwe dît. Xudimê çokê wê şikestin. Roj heta hesrê Filît bala xwe dayê, nabe aleke spî çikand. Em ê zanîbû tê çi wateyê. Wateya wê şer rawestandin bû. Tivingên tevdeka sekinîn. Filît bi dengekî hêlîn gazê emê kir û got: Destûrê bidin em ê hetanî sibê bisekinin. Ez ê çend peya bişînim bila laşê kuştî û birîndarên me ji erdê rakin. Em ê bersiv dayê got: Nabe, bavê min ji min re digot: Lawo, gava tu ketî şerê giran, baweriya xwe bi kesekî neyîne. Hetanî di nav de du bavê eşîrayê zane bexت nebin, ez wê destûrê nadim. Lewra birîndarê min jî hene. Lê ez ê ji bona însaniyetiyê nehêlim kesek guleya xwe biavêje birîndaran. Bila birîndar yekûyeko rabin, çekê xwe bihêlin û ber bi te ve werin. Hetanî qediyan. Filîto bêçare bû. Qebûl kir, dizanîbû emê xwediyê soza xwe ye. Gazî kir û got: Di devê çem de dest pêkin. Heçiya birîndar yekûyeko rabin werin. Wê carê birîndarê bê feyde ku nikaribin bihatena li wirman. Emê biaqil bidigot bila wisa bisekine. Belkî Filît şertê me qebûl bike, dev ji me berde, em jî rabin, ji vira derkevin biçin. Ew jî bi bê birîndar û kuştiyê xwe bibe. Tarîketa erdê emê di tariya şevê de birînê birîndarên xwe derman kir. Her hêlekê de yek nobedar li ser piya hiştin. Temî kirin gotê wan bila ji çavên we zêdetir guhên we bixebite. Di tariya şevê de werin bi erdê re meriv nabîne, lê xweşe piya wana dengê hilma wana hûnê pê bihêzin. Êdinê rûniştine nanê xwe xwarin. Tev temî kirin. Ev roja dudiyan bû bê xewma bûn. Di nîvê şevê de ew li Elî tev li nava navbedarên yekûyeko geriyan. Ji hev re gotin: Divê em yekûyeko razên xwe ji xewa xwe bildin. Sibê dîsa şerek giran li benda me ye. Elî got: Mamê, ji min ji te tur razê, ez ê bêhê hişyar bim, hetanî destê sibê. Paşê ez ê deng li te bikim û razêm. Em ê baweriya xwe pê anî. Li ser herda hişk, berê bi xwe re kulavekî şivana anîbû, kete navê serê xwe da ser kevrekî raza. Elî rûniştibû, heta niha li ber mamê xwe cixare xwe nekişandibû. Cixareke xwe pêça, pala xwe da dîwarê genim, rûnûş heta nava xeyalan. Gelo wê çawa bûya, Xwedê jê re miya ser bikira, di vî şerî de bi ser keta, ew ê bibûye heyîtekî vî welatî. Wê Şêrîn xanimê jî ji xwe re bibira, tê kira hêviya keçmana xwe. Şêrîn xanimê ji xwe bi serê xwe xanimeke jine bûy wê ew bide ser jinên êlê. Bila jê re serkariya jinê êlê bikira. Heta niha çawa ji keç û bukan reşkota re rûberî kiribû, ewana hemî nexş û nexmûşe dinê aqil bi kemala kiribû, bila jin û keç û bukên etmanekî jî fêr bikira. Ew wisa difikirî. Hevalên wî yê dinê lawê xelkê bûn. Çend heba fêla xwe kirine yek ji hev re gotin: Eva şerê Elî ji bo kêfa Elî ye. Em ê yên dinê jî ji bona wî şer dikin. Em ê tevê ji bona wî di virada werin kuştin. Bisekinin, em vî têkine xebê, em ê birevin. Du hebê qurnaz çûn lê kêlekê rûniştin, gotine: Axayê min, em dizanin di nava me de ê diweste tu yî. Berê şerê giran li ser milê te ye. Tu rabe razê, em ê hevdû biguherin di nobetê de. Hetanî serê sibê deng li te bikin. Wî jî ji wana bawer kir. Dîsa gotine mamê xwe ji bîr kir, nekete bîrê ku jê re gotibû ku li me were tengasiyê, ev ê tevdekê birevin.
علی جی پشتا خو دا پشتا مامê xwe şeşxane xwe kir ber hembêza xwe. Pişta wê da sînga xwe mînanê zarokekî ku merev têke hemêza xwe di ber de razê serê xwe danî ser lûla wê û kete xewê. Wan xulamên xerî bala xwe danê Elî jî kete xewê Ahmedê Qurapî wê ji xapandinê kirine xewê. Tev di nîvê şevê de hêdî yeko di ser genim re bazdan. Ji nav mewziyê derketin xweberdan nava Dehlê bin gelî ji bira revîn çûn. Dîkê sibê lêdan melayê êlê derkete nava êlê ser cihekî bilind destê xwe kir guhê xwe bang da. Bi bû hêrîniya keran ji duh bê xwedî mabûn li meydanê. Deng bi kûçikê gundan ket ewîtîna wan bi erd û ezman hilnehat. Mamê Emê dema wî ya nimêja sibê bû ji xew rabû bala xwe dayê kesek di mewziyê de tune ye. Li dora xwe nêrî bala xwe dayê Elî û Ehmed di xew de nin. Di ber xwe de got Elî min ji te re negotibû baweriya bi van heça peyayên rûtik neyne ku li wana bibe pêsîdengî tevdekê birevin têkevin cehl û kortan. Qêmişî wanan nekir ji xew ranekir. Rabûyê dîka di ser barê genim re peyayê devê çem bû û destava mezin girt. Xweşûst destmêja xwe girt hat li kêleka wana li ser kulavê xwe li ser çonga nimêja xwe kir. Du rikat nimêja xwe kir destê xwe bilind kir got Xwedayê temanê alemê. Tu dizanî êdî eva bûye zulm. Bi awayê Îslamê dibe bi hezara leşker meriv neçe ser 5-6 zilaman. Tu mihvaza vana biraziyê min bikî tu quwet û qudretekî bidê. Lewra min ji alimekî ser ziyareta Veysel Qeraniyê çolê bihestibû. Di wezekî xwe de wiha gotibû. Awayê Îslamê ew e divê du birayê merivan an cîranê meriv an jî eşîran an jî ji welat û qewmê meriv de şer kirin divê meriv here têkeve navberê wana bîne sulhê. Bila sulh bikin şer nekin, bi hev re xirabiyê nekin, hevd û nekujin. Lê ku we dêna xwe daye sulha wana çê nebû. Yekî ji wana hêza wî zêde ye lê li êdinê heqaretê dike. Li hemberî wê derên nesekinî alîkariyê bidine û bê quwet bînin ne heyamê wî. Heger ku dîsa jî pê nikaribû her ne alîkariya ê feqîr li hember zulmê derkevin ku hûn werin kuştinê şehîdin ku hûn birîndar bibin bijîn dibîna gazî. Belê Elîyê biraziyê min nezanî kir. Li pey Şêrînê çû lê Filît jî ji wî kêmtir nebû. Şêrîn xanim jinek bû. Bi serê xwe tenê serî li ber wî da netanî. Li hember zulma wî derdiket. Ev çand sal e ew nedixwest. Wî jî bi destê zorê dest dabû ser û nedihişt mêr bike. Lê heqaret dikir lewra Şêrînê bi bêkesiya xwe jî ew nestandibû zora wî pê de diçû lê zulm dikir. Bawiyekî dinê jî Şêrînê jineyekî wek Îsayê qeregeçî bû. Ji bona Xwedê ji bona navê mêraniyê be jî meriv jina Îsa ji wî biparêze ew jî ji bona merivahiyê şerefeke. Bala Xwedayê êdî sibe zelal dibe. Tîrêjên rojê xwedane ezmanan ronahî çêbû li kêleka xwe nêrî. Bala Xwedayê marekî bi rengekî gewr li kêleka wê gopal daye. Mar jî mînanî wî serê xwe bilind kiriye. Te digot qey pê re nimêj dike. Serê wî bilind berê wî di qeblê de ji şûna xwe nirabû. Hêdîka deng li Elî û Ehmed kir. Hêdî ji xev şiyar kirin. Digot bila netirsin. Ji xewê rakir berê qêmiş
برê qêmîş Elî nekir jê re got tiştek negot heta Elî rabû hişê wî hate serê wî bala Xwedayê ji xêncê hersê ka kesek ji di mewziyê de tune kir ku bêbêje ka ew din gotina mamê wî kete bîrê serê xwe xwar kir Ehed Mardî devê tifinga xwe dirêj kir ku lêxe Elî nêşt got bisekine ew niha mînanî me ye em ê çawa bi tenê ketine destê bi hezaran û hindikan ew jî di nava me de bê xweparastin e destê xwe avê têdîka avê dêla wî bir di pişt genim de berda xwarê em ê li rengê Elî nêrî reng lê nemabû serê xwe bilind nedikir li nava çavê memê nedinêrî gazî kirê got Elî lawo te dît gotinê mamê te yek û derdikevin min baweriya xwe bi te anî tu ketî xewê kurê dolazan tev revîn lê bila be min zanîbû wê birevin lê ew qas zû min tercübe nekir êdî bar kete ser milê me her şeşan di hadê wisa bikin bila dîsa di derbê ewil de poşman bibin û bi ser Filît de vegerin Filît jî ji êvar de pîlan kiribû di destê sibê de hatibû cihê ku gulê wî bigîje mewziya wana kozik kolabû tê de bi cih bibû vê carê wek roja dinê bi piya li ser xwe êrîş nebirinê ji nişka ve reşandinê qasî 10 deqa kesekî nikarîbû serê xwe rakira emê gazî kir gote Elî û Ehmed xwe biavêjinê bergenim li cihê ewle xwe biparêzin bila biavêjin hetanî demekê wê bisekinin her yek ji wana xwe dabûne hêlekê lê Esed û Şexmûs bi Kemal ve ji jor de berdana wana Esed ji roja ewil de xweştir dixebitî şûna wana bilind bû dikarîbûn gulê xwe xweş biavêtana wana cariyekî gulê berda wana êdinê gulê xwe tişî dikir şûna mewziya wana cihekî bilind di nava du zinarê wek qelaxê de bûn li kêleka cê vekirî jî bi kevir û barê cih çêkiribûn di ber keviran re di bin genim re gulê berdana wana hinek cara gulê şûna xwe didîtin gelek ji wana pê birîndar dibûn lê êrîşa ser emê Elî û Ehmed ji nişka ve kêm bû şûna xwe da keviran Filît hêzek nû ji êvar de amade kiribû ewana jî bi kevkaniyan kevir ji dûr ve diavêtine hundirê mewziyên wana gula qeydê kevira te sêr nedikir sedema wê jî kevirê bi kevkaniya diavêtin kevkanî ji postê çewala jê dikirin ziha dikirin cihê nerm biçûk wekî pêçiya desta bûn mînanî kefa destê meriv jî gulover dikirin seba kevirê dûr car sê car wek xarê zarok pê dilîstin tê de cêbek çê dikirin li dû aliyê wê jî bi bendê rîsê qewimê girêr didan qasî pîvan nûvekî dirêj bûn serîkî bend li pêçiya xwe ya dirêj ve girê didan dema kevir dikirine nava post li ba dikirin davîtinê hewa kevir bilind dişû ser mewziya wana re berjêr dibû bi vî bayî dikete nava mewziyê ji nişka ve kevir mînanî teyrokê li nava mewziyên bi ser wana de bariyan ku ew hevalê wana yê dinê me nereviyebûyena gelek di derba keviran re bihata kuştin sedema xilasbûna Elî Emê û Ehmed jî ew bû ku xwe avê dibûn ber têra û dibin dîwara de sekinî bûn nikarîbû hildana di destê wana de li kêleka wan her yek ji wana nîv xurçik fîşenga bûn wana jî derb bi derb dibin têra re diavêtin digotin bila bizanibin em li ber xwe didin Filît ferman da kevanciya sekinîn em ê mewziya dest pê dikirin sedema wê ji ava kevanciya dest pê dikirin seba kevirê kêm herin bila neyên li serê leşkerî Filît nekevin
وانا خو ددانه هیلا موزیه جهه اوله خو نفد خو ودشارتن پاشه کفکانی داویتن شر وسا بردوام کر حتانی عسری یدی بن کتبو لاشه کشتیان مرو نکاربو لحرمه بسکنیا همه بالا خدای وسانا به گازی فلیکرو کفریتو لاو تچز زبیر کر لما کومنت جدست چار خورتن ازدی خلاص کری تو وره به هزاران لشکری خو باور نکه درکه و پیشیا من از ته ببینم کاج من جته چی بخویا چی برانه تخوا خستیا پشت به هزاران زلام و تو نهاد بیجی از میرخازم کرم بکه جناواج به هزاران لشکر درکه و جمن جته یک دربکه لککی خه بلا لکسه که هم تام نکوه بر ظلم منو تا نی کشتنی حیف جبونا من و منو تا لاوین باوی تین کشتن جن به میر و زاروک اتیم دمینن بگازی کرنا عمیر بیدنگی چی ببو کسی که گله نداویتن کفانجین کفکانی نداویتن فلیتو مینانی زناره کی به اردهش که جبن قنطاره چیت تلول به وره زارین جیچو لبر موزی رابو به دوی تفنگا خواه گرتو گوت از وال ورم ده ایجا تم میری سری خواه جبر گنم جناوا وان کسان جمن را موزی درخه کا در باوی کرم سیاره چرخه به چاویم خواه ببینه امیجی ده بن گوتنه ویده نما ویجی سری خواه جبر گنم درخست دوی تفنگ خواه دانی سر گنم حتانی به خواه خبتی چخاس به ایجی کال ببو چاوین وی رن ندادید فرید گلا اول چاوا بردای لچاوین وی راست دا ده لیدانا گلی را سری عمه گیش بو آگر به چاوین بیکد لدورا خواه چو اوهات مینانی زناره کی لسر کلکه لبر دیوار گنم هات خواره علی لهیلا پشت شرد کر بزارینا مامه خواه و گریا دید که آپی وی به چاوی خواه گرتیه و لدورا خواه دشوته چو بن دیوار گنم و لبر دیویر کت علی روی هات سر سری وی بلند کر دا سر چوکا خواه همه سر خواه بلند کرو گوت علی لاو بلکه آپی تا خیره جتا نابینه لاو تزانی من جبری دا جتا رد گوت باوی تا جمعه دیا تا طوله لاو علی خوارزی طولانه لاو تو ماری مین میرانی الملی تا آلیانه لی چار تامارین پیس لپیه تا آلیانه ده ایجا تو بالا خواه بده پینجی شمه دربک لمن دا تفنگا ششخان ده دست من ده کرسی قطا لاو ده ایجا دف جمن برده خوش بخبته تو دربکی لفلی توخی حیفا من جیوکی از چاوی خوی رجیایی و ایلا باوی خواه تفدکی به قربانا تکم از بیجم برازی من ظلامتی به خواه میره بلا کشتنا میره و روحی من به قربان به گاوا علی ناوا چاوین مامونی ری چاوی وی رجیایی خوینا به سر و چاوین وی و هاتی گلکی باندور لیکر رابو سر خواه کجان دربا داوید لهدف دا مینانی حرچا سر کدکی دخبتی فلیتو د ناوا سرکاران دا کفش ندبو یدی باری گران کتبو سر ملی علی مینانی مشکاکو جب قلمشکان درکوه جاری ده جیه کی را دردکد اف بویرین دبو تفدک لپیش چاوین شیرین کچو بوک رشکوتا و شمه دا قامین شمه بالا خدا علی و قباتا علی ده دل خدا گوت بخواده کم همه مامی هاتا کشتنی علی بویه مینانی حرچک خار لسر کدکا دخبته مینانی قلنگا راد برودنه به دشونا خوره ناسکنه به ویا وی کسک نکاره به نشان لیو ده بخواده کی کم ایدی خلاص بونا فلیج دست وی چینا به گوت از ایدی سا هرم پیشی رشکوتا به فلیت را به آوه کی دلشوتی چند قیدا به کلامه کی چی را بیجم بلکی هیجا تمام
من امê kuşt heyfa xwe vekir leşkerê xwe hildide şûn de vedigere û xilas dibe ku wisa nebe ez nizanim Filît ji destê Elî xilas nabe. Şemê got Filîto lawo ez ê bi kevanê qîrê newala Bedreşê pozê kevan diketim li gira lawo li girdika lawo te derbek li bejna emê Mamê Elî da ye. Di kozikê de ez nizanim hatiye kuştinê an birîndar e. Lawo Elî jî kerbê emê bihar bûye. Di kozikê de radibe rûdinê. Şer dike mînanî hirça ser kudika. Vegeriya berê xwe da leşkerê Filît û got gelî 1500 zilamên reşkota. Ez ditirsim Elîyê derbekê li berî pêsîra berxê min xwe bikuje. Devê berxê min derxe ji nava cotê memikan. Gelî reşkota hûn ji bo Xwedê şahid bin. Gava berxê min were kuştinê kî heyfa berxê min hilde û lêxe Elî bikuje ez ê xwe bixemilînim bibêjim bavê Filît zava ye Şemê bûke ez ê wî qebûl bikim têkime dewsa bavê Filîto. Bi zarîna şêrînê û dengê wê ewil re şer rawestiya bû. Bêdengiya dewsa xwe dabû dengê zarînê û daxwaziya Şemê. Filît li diya xwe mêze nekir. Te digot qey ji yekî din re dibêje. Şemê dîsa dest pê kir û wiha got. Filîto lo lawo şerek li me çêbû li dirana paş û pozê biro de neqebe. Hela bala xwe bidê têda şelûl dixewimînin bilbil qebqebe. Şeşxaneyê li milê Elîyê Etmanekî bi sorik bi gulî kebe. Lawo tu bidî xatirê Xwedê evî karwanê neşibîne simoqiya. Lawo ji du ve ez lê mêze dikim şerê Elîyê Etmanekî her tim fecî ye. Bi qetil û xwîne lawo bixeze be. Tu were pêşiya karwanê Etmaneka berde. Bila herin xwe bigîne zarokên xwe ji wan re nan bibin û herin. Bila ew jî ji bona Xwedê û xatirê Şemê diya te be. Êdî tarî jî dikete erdê. Kesek dest bi şer nekir ew roj jî wisa qediya. Elî û Ehmed hatin li ber serê emê sekinîn jê re kulavê wî anîn danîn bin dîwêr cihekî ewle çûne ser birîndarê xwe yê berê. Wane jî bi keviran hatibûne kuştinê. Êdî wê şevê her du bi nobedarî razan. Di nîvê şevê de Elî di tariyê de hêdî çû cem Esed û Şexmûs. Xalan da wana gotê wan. Mamê min birîndar e lê dîsa di ber xwe de bernedin. Xweş bixebitin. Eva şerre wiha naçe. Hiciyê Xwediyê tifingên dirêj zehf wana hatine kuştinê. Di mewziya de mane hûn sibê çavên xwe di nava wan de bigerînin şûna Filît ji min re bibêjin. Kuştina Filît li hêviya min bibêhêlin. Ez ku derbekî li Filît xem hêwanê dinê tevdek birevin. Vegeriya mewziya xwe. Filît jî êvar ve raneza zanîbû leşkerê wî hêdî kêm dibûn. Bi planekî difikirî. Rabû got divê ez êdî karê xwe bi xwe bikim. Ji dû vehengî bi seda leşker min şand ser 6 merivên tiştek bi wan 6 merivan nebû. Lê nêviyên leşkerên min hat kuştinê. Nêviyê wana birîndar bûne. Seqet soqetmane. Êdinê jî gelek wana revîne. Heger îro jî mînanê roja berê em şer bikin tevê ji me birevin. Divê berê ez li mevziyê her du bira û kurapê Elîyê li kertê xem wana diparêzin peyakim. Bila wana naparêzin lêxistina Elî wê bihêsanî be. Ser leşkerê xwe amade kir gota wan. Gava min got ew hûn tevdek berdin Elî. Mewziya wî bidine ber gulan. Bila pê nehese hetanî ku min mewziya kertê peya kir. Di şev de hêdî hate fêza Qeracê. Esed û Şexmûs serê bi şefexê çawa lê da îşaretê çend reşkota kir ji êvar de wana
تمی کربون گوتبو دمان من اشارت داوه هون هیریش وانا بکن بلا ده موزیه ده سری خواه بلند بکن گلا باویجن وی لی خستن وانا هون لی هیویا من بهلن دما وانا هیریش برن سر اشدو شغموس بری شغموس سری خواه بلند کرد و برسف دا وانا فلز جی پشتاوی هایا وانا جی تونه بو بششخانه دست خواه دابو سر کفر جو دور و به نشان بردای شغموس کت و قلپی هندر موزیه اسد زاروک بو دترسیا بری خواه والی آفت سر شغموس گله یک جهات لکمال کت گله نو دبساوی خراب بو برینا هردویان جی سری بو هردویان جی روح دادان به خواه نکاری بو نزانی بو چه بکن جهیرزی دوی تفنگی خواه گرتن به سر وانده گلا باران فلیج پاش و نشان لوی گرت دست داد تتیکی گلا اسد جه پاش و لیکت سینگاوی قلشان دو درکت زارین جه چو شون دا کت فلیت قاسه کی سکنی بالا خواه دای هدی دنگ جه کوزک آمانان آی جوان مروین خواه را اشارت کرد که بالا علی نکشینن بشون ده وگرن دیسا جه پشتا وگریا کوزکا خواه شرمینان روژا اولی بو حتانی فلیت بیا بو لشکری وی نهشتن علی سری خواه بلند بکه او دابونه برگولا پاش سکنی نافبردان دیسا به کیوانجیان دست بکرن شیرین خانم جی روژا اول ده دهاتا لحنبری فلیت لکرته نزیکی لعلی رو دنشت حتانی واره نویر بو نزیک لعلی بو بیا علی کره قارن و گازین فلیت کر دنگ رن ندشویه پاش کراسیه کی سپیش خورجا خواه درخست آوی تسر چویه پاش سری دارکه چوپه سوال داجوتن بلند کر فلیت سکنی لشترین ویجی گلن آویتن تمام زانی بون تی چه واتیا وی راوستاندن بو هنک ده دل خود دگوت شابون دگوتن شرقدیا علی تسلیم دبه خنجی شمه ده ترسیا دگوت دبن وی یکی ده پلان کران هنه علی گازی فلیت کرو گوت فلیت لاو بسطو لدردورا خواه بنیره اف سی روژن مقره هفدوانی لپشتا خواه بنیره 30,000 لشکری رشکوتا بچک گلکی وانا هاتنه کشتن ایدنی بریندارن لناوا گلی بنیره للاشا بین کتیه از دینا خواه دمی لاشه گلک زلامان جبر گرمی مینانی تقین ده تقن بلاف دبن لاشه وانا گوشت جان وانا لعرده تو بالا خواه بده خوین درجه چم دیرو تلور تی سر لاشه عجیتان دکنه وق یدی بس بلا جته نین گشتن حیفه تو دزانی دیسا جی به هزاران لشکر لپشتا تنه لپشتا من کیمایه امتوی وی 36 بون جوانا لاوی بافکوتیه دیکوتیان بون دربا اول ده 4 حبکت هاتنه کشتنه